Piştî krîza Sûriye û şerê navxweyî yê heşt salan li wî welatî, Sûriye piraniya aboriya xwe ji dest daye. Piraniya bîrên petrolê û gaza siruştî ya Sûriyê li herêma Cezîre ya Rojavayê Kurdistanê û bajarê Dêra Zorê ye. Piştî ku HSD bi piştevaniya Amerîka Rojhelatê Feratê ji destê DAIŞ'ê derxist, niha beşê herî zêde yê bîrên petrolê li wê derê ektîf kiriye. Em e vîdeolek, hevkarê min Lûlûxan vîdeolek derbarî aboriya Sûriyê û ev kertên giring yên Sûriyê çi ye petrolê be, çi fosfat be, çi jî kerta gazê be û her wiha zeytûnan jî amade kiriye ez ji we re pêşkêş dikim. Li gorî rapora enerjiya navdewletî du milyar û 500,000 bermîlên petrolê li Sûriyê heye. Li gorî hikûmeta Sûriyê berî krîz li Sûriyê dest pê bike rojane 385,000 bermîlên petrolê berhem tanî û rojane jî ji 140 heta 250,000 bermîl bi kar tanî yê din jî difrot ji bo dervî welat. Ji aliyê xwe ve Wezareta Petrolê ya Sûriyê ragihandiye ku piştî krîza Sûriyê dest pê kiriye piştî sala 2011 ta niha rojane hikûmeta Sûriyê 20,000 bermîlên petrolê berhem tîne. Lê HSD ji aliyê xwe ve dibêje wê heta niha hezar bîrên petrolê li Rojhelatê Feratê ew navçeya ku ji destê DAIŞ'ê kontrol kiriye di bin destê wê de ye. Derbarî berhemanîna gazê jî hikûmeta Sûriyê dibêje 240 milyar mitr sêca gaza xuzeyî anko ya siruştî ya tebîî li Sûriyê heye. Li Sûriyê berî ku krîz dest pê bike berhemê gazê rojane 21 milyon mitr sêca bû. Lê piştî ku piraniya sektora petrolê ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê têk çû di sala 2017 de asta berhemanîna gaza xuzeyî li Sûriyê kêm bû. Rojane tenê 8 milyar û 700,000 mitr sêca tê bikaranîn ew di sala 2017 de bû. Lê sala 2018 de rojane bû bi 16 milyon û 500,000 mitr sêca yanî piçekî zêdetir bû. Lê li gorî zanyariyên taybet ku gehiştine destê tora medyayî ya Rûdawê HSD dest daniye anko 1300 bîrên petrolê niha di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ji wan bîran 600 bîr çalak in, aktîv in, kar dikin, ji wan jî rojane 65 ji bo 75,000 bermîl têne berhemanîn. HSD li kargeha Swêdiyê ji ya Cezîra Rojavayê Kurdistanê rojane 11,500 topên gazê berhem tîne. HSD berhemanîna petrolê yan ku ew berhemê koş petrolê tîne û berhemê gazê jî hem li deverên xwe hem li deverên din jî yên hikûmetê hem jî li deverên opozisyonê weke Idlibê belav dike difroşe ji bo wan deveran. Em ê bên ser babeteke din ku ew jî mesela fosfata Sûriyê ye. Ew jî cihekî giring di aboriya Sûriyê de dilîze, niha ew fosfat di bin destê Rûsan de ye. Li gorî çalakvanên navdewletî Sûriyê di berhemanîna fosfatê de li ser asta cîhanê di pileya pêncem de bû. 2 milyar ton fosfat ya yedek ya ihtiyat li Sûriyê heye ew jî li bajarên Xinêfîse û Hemad û devera berava Sûriyê anko devera sahil li wir fosfata Sûriyê tê berhemanîn ji xwe Rûsya niha li wê deverê dimîne. Sûriye berî ku krîz li wî welatî dest pê bike berî sala 2011 3 milyon û 500,000 ton fosfat berhem tanî salane. Lê sala 2017 piştî şerê navxweyî yê Sûriyê Rûsyê zeviyên fosfatê li Xinêfîsê ji destê çekdarên DAIŞ'ê û grûpên çekdar derxist êdî li gorî zanyariyên taybet jî bi destê tora medyaya Rûdawê ketine li Sûriyê 105 milyon ton fosfata yedek heye. Sûriyê niha salane 2 milyon û 200,000 ton fosfat berhem tîne. Rûsyê bi dirêjahiya 50 salan dê fosfata Sûriyê berhem bîne. Li gorî ku rêkeftin jî di navbera hikûmeta Sûriyê hem ji Rûsyê de çêbûye 70% berhemê fosfatê ji bo Rûsyê dibe, tenê 30% ji bo hikûmeta Sûriyê dibe. Em ê bên ser warekî din jî ku ew jî behsa mesela zeytûnan û zeytê dike. Yanî Sûriye gelekî bi nav û bang e bi taybetî di nava cîhana erebî de ku di pileya yekem de ye li ser asta berhemanîna zeytûnan û hem zeyta zeytûnan. Li gorî Fona Pereyan ya Navdewletî an ku Sanduqa Dirava Navdewletî, Sûriye berî krîzê di berhemanîna zeytûnan de û zeyta zeytûnan de di cîhana erebî de di pileya yekem de bû, li ser asta cîhanê jî di pileya siyem de bû. 100 milyon darên zeytûnan li seranserî Sûriye hene. Berhemê salane jî yê zeytûnan 1,200,000 ton zeytûn e. Niha Tirkiye û grûpên çekdar jî yên alîgirên wê li Idlibê û li Bakurê Helebê û li Efrînê jî dest danîne ser berhemê zeytûnan û zeyta zeytûnan. Li Idlibê niha yek teneke zeyta zeytûnan ku 16 kîlogram e bi 20,000 lêreyên Sûrî tê firotin. Li gorî zanyariyên ku bi destê Tora Medyayî ya Rûdawê jî ketine li Efrînê 18 milyon darên zeytûnan hene. Li Efrînê 18 milyon darê zeytûnan hene. Her wiha 250 guvaşgeh li Efrînê hene ku berhemê wê yê salane jî 270,000 ton zeyt e. Teneka zeytê berî kontrolkirina Efrînê bi 25 heta 30,000 lêreyên Sûrî dihate firotin. Lê piştî kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên ser ve bazirganiya zeytê di destê grûpên çekdar de ye. Tirkiye hinardekirina zeytê ji bo deverên di jêr destê hikûmeta Sûriyê de qedexe kiriye. Zeyt tenê ji bo Tirkiye tê şandin bi buhayê ku grûpên çekdar li ser cotkaran ferz dike. Ji bilî dizî û talankirinê grûpên çekdar serê malê ji yek heta pênc teneke zeyt weke bac bi zorê ferz dike. Li Efrînê tenekeya zeytê bi pênc heta 8000 lîreyan tê firotin. Ev jî zirar û ziyaneke zêde gihandiye ser cotkaran û sûdeke zêde jî gihandiye grûpên çekdar û aboriya Tirkiye.